Eûzû bîllahî mineşşeytanîrrecîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillahî rabbil alemîn vesselatu vesselamu ala resulîna Muhammedîn ve ala alîhî ve sahbihî ecmeîn. Gelî cemaetê ev dinya ku em hatinê ev dinya hanê fanî ye. Ev dinya hanê wê derbas bibe. Piştî vê dinyayê dinyakik dinê heye. Alema ebedî jê re alema axretê tê gotinê. Îcar beriya ku em herin wê dinya û yalî, lazim e di vê dinyayê de em bi tedbîr bin. Em ê çawa tedbîra xwe bigirin? Em ê ji Resûlê Xweda eleyhî selatû weselam em ê bielimin tiştê ku ji me re gotiye, we'z û nesîhetê ku li me kirinin, gelî cemaetê, şîretê ku li me kirinin, riyê ku danin ber me, tewsiyê ku li me kirinin. Em gereke goyê xwe bidinê, em ê di karê de bin. Ew ê ku xelas bibin wê em bin. Fayda viye em ê bibînin. Feqet wexta ku em goyê xwe nedin nesîhetê Resûlullah aleyhîsselatu weselam, tewsiye û wesiyetê ku li me kirinin, şîretê ku li me kirinin, wexta ku em goyê xwe nedinê, ew ê ku zirarê bikin wê em bin. Ew ê ku di xusranê de bin, poşman bibin wê em bin. Ew ê ku destê xwe wê li çoga xwe bixin di axiretê de li dinya û yalî wê em bibin. Ji bona fayda xwe lazim e em gol van hedîsê Resûlullah aleyhîsselatu weselam bikin. Em gol van nesîhet û şîretê Pêxember aleyhîsselatu weselam bikin. Ka em binêrin Resûlê Xweda ji me re çi gotiye. Bira hinekî gunê me bi me were gelî cemaetê. Bira hinekî heyfa me bi me were çima me xwe bi destê nefsa xwe ve berdaye? Çima me bi destê hewa û hewesa xwe ve berdaye? Çima em ketinin xefletê? Ev çi xeflet e? Belê em ê goyê xwe bidin hedîsê Resûlê Xweda eleyhîsselatu weselam. Em ê îroj behsa wexta ku mumînekî ya jî kafirekî ruh dide û derbasî dinya û yalî dibe, derbasî hêla û yalî dibe, çawa ruh dide, ruhê wî bi çi hawayî diçe, em ê behsa wiya bikin. Feqet Beriya ku em têkevin mesela xwe hedîsa Pêxember eleyhîsselatu weselam ew jî ji vê mesela me zêde ne dûr e, em dixwazin behsa wê bikin. Resûlê Xweda ji me re wiha dibêje gelî cemaetê, Îgtenîm xemsen qeble xemsîn. Pênc tişt hîna bi serê te de nehatiye qîmeta pênc tişta zanibe. Ewan pênc tiştê anê di cî wî da bişuxulîne. Wan pênc tiştê anê ji xwe ra firset bizanibe. Ji wan pênc tiştê anê xafil nemîne, xwe jê dûr neke. Qîmeta wan pênc tiştana bizanibe û li gora wan pênc tiştê anê bişuxule. Çi yî gelî cemaetê, şebabeke qeble heremîke. Qîmeta xortaniya xwe, ciwaniya xwe bizanibe hê extiyarî nehatiye. Resûlê Xweda çi xweş gotiye gelî cemaetê. Hîna ku em xort in, em gênc in, em vê xortaniya xwe, vê gêncaniya xwe di di binê razîbûna Xweda de derbas bikin. Di cî wî de em derbas bikin. Bi tiştê vala, bi tiştê pûç û boş û û berredayî de em nedin derbaskirinê. Paşiyê em ê poşman bibin, hey wax! Çawa me vê xortaniya xwe, çawa me vê gêncîtiya xwe me di tiştê vala de, tiştê beyhûde de, tiştê pûç de me da derbaskirinê. Di kêf û zewqê ku paşiyê wê li serê me bibe bela, ji me re bibe ezab, çawa me vê xortaniya xwe di vê derê de derbas kir em ê pir û pir poşman bibin. Ema poşmanî bi destê me nakeve wê çaxê. Ji ber vê Resûlê Xweda dibêje hîna Hîna tu extiyar nebûyî, qîmeta xortaniya xwe, qîmeta ciwaniya xwe bizanibe. Belê, a dudya we siheteke qeble meredîke. Hîna tu nexweş neketiyî, qîmeta siheta xwe, saxlixiya xwe, bi tabîra kurdî qîmeta tenduristiya xwe bizanibe. Beriya ku tu nexweş neketiyî, beriya ku tu neketiyî erdê, beriya ku tu neketiyî nav dest û niga, hîna tu li ser xwinî qîmeta wê siheta xwe, qîmeta wî halê xwe bizanibe. Çawa? Wî halê xwe bi îbadet derbas bike. Wî halê xwe di binê razîbûna Xweda de derbas bike. Wî halê xwe bi tiştê xirab, bi tiştê nebaş derbas neke. Tiştê ku sibe ro tê lê poşman bibî, xwezika min nekirana ev çi bû min kir. Ji bona ku tu van tiştana nebêjî, wê siheta xwe, wê saxlixa xwe di tiştê baş de derbas bike, Resûlê Xweda dibêje. Ve firaxeke qeble şuxlike û qîmeta viya jî bizanibe. Wexta ku tu vala yî, wexta ku tu misaîd î, tu karî gelek tişta bikî, bike. Hê ku tu meşxûlî bi hinek tiştê dinê nebûyî, bi karê dinyayê ya jinek meselê ku te meşxûl bike tu nikaribî ji Xwedayê xwe re xweşik îbadet bikî, razîbûna Rebbê xwe bigirî, qîmeta wî dema xwe û qîmeta wî zemanê xwe nê boş bizanibe. Wî zemanê xwe nê boş bi xefletê derbas neke. Wî zemanê xwe nê vala dema xwe na vala beyhûde derbas neke Resûlê Xweda dibêje. Û Nesîheta çara gelî bira hê ku tu feqîr neketiyê, hê tu xizan nebûyê qîmeta dewlemendiya xwe, qîmeta zengîniya xwe bizanibe. Tu dewlemend î, tu xwedî mal î, malê te, milkê te heyê, wî mal û milkê xwe di riya Xweda de derbas bike. Pê camiya ava bike, pê medresa ava bike, di weqf û di dernegê xêrê de bide derbaskirinê, li feqîra mêze bike, li yetîma mêze bike, li muhtaca mêze bike. Hê ku tu feqîr neketî, hê hê ku ew malê hanê ji destê te neçûye. Gelek însanê me dîtiyê di dema xwe de demekî ya jî zemanekî dewlemend bûye, hal û wextê wan xweş bûye, ema zemanekî bi ser wa de derbas bûye, halê wan guherî, feqîr ketinin. Ya xelqê malê wan xwarinin, malê wan revandinin, ya kar û şixul û îşê wan li hev nehatiye, ew dewlemendiya hanê, ew zengîniya hanê ji destê wan çûye. Ê vana poşman dibe, hey xwezika ew malê ku ji destê me derneket û neçûna, me di riya Xwedê de bidana xerckirinê, îro giştik ji me re sermiyan bû ji bona axireta me. Ha, ji ber vê Resûlê Xweda dibê hîna hal û wextê te xweş e. A wî wê zengîniya xwe, wî malê xwe di riya Xweda de xerc bike. Ji bona razîbûna Xweda tiştê Xweda pê razî be xerc bike, ef neke, dilê xwe pê neyêşîne, gunê xwe bi xwe neyne. Lê binêre paşê ji destê de derket çû. A pênca gelî cemaetê gelî bira ji xwe li ser viya me vê me vê hedîse hanê anî, We heyateke qeble mewtike û qîmeta heyata xwe jî bizanibe hê ku tu nemirî. Hê ku tu li heyatê yî, hê ku firset di destê te de yî, hê ku tu karî gelek tişta bikî, bike. Piştî ku tu bimrî, tu nikarî bikî. Piştî ku tu wefat bikî, tu nikarî bikî. Kesê ku di pê te re, di şûna te de wan dikarê hanê bike tune yî. Çawa ku tu di pê xelqê de, di şûna diya xwe û bavê xwe de ê ku wefat kiriye, ya jî di şûna kal û pîrê xwe de tu çawa îbadet nakî? Çawa te wa ji bîra kirî? Wellahî tu yê jî bê ji bîra kirinê. Hîna tu sax î, hîna tu li heyatê yî, qîmeta vê heyata xwe bizanibe, qîmeta vê van demê xwe bizanibe, di riya Xweda de bide xerckirinê, di ber Xweda de zemanê xwe bide xerckirinê, di ber dinyayê de, di ber menfîetê de, di ber tîcaretê de, di ber însana de, di ber tiştê vala û beyhûde de nedi xerckirinê, wellahî tê poşman bibî. Resûlê Xwedayê Teala çi nesîhetê zêrîn li me kirî gelî bira. Evan nesîhetê anê, evan şîretê anê ne bi durrayê, ne bi yaqûtayê, ne bi almasayê. Yanî li hember malê dinyayê jî yanî. Dinyayê tu gişî bixî ser hev qîmeta wan qasî van nesîhetê Resûlullah aleyhîsselatu weselam ku li me kiriyê qîmeta wan tune yê. Evan nesîhetê anê heyata me na ebedî bi me dide xelaskirinê. Ku em îro li vê dinyayê qîmeta heyata xwe bizanibi, mana qîmeta heyata xwe, jiyana xwe tu bizanibî çi ye? Ew ku tu zemanê xwe bi xefletê derbas nekî. Bi hewa û hewesê û bi kêf û bi lîstikê, bi însanê berredayê re, bi însanê xirab re tu derbas nekî. Bi însanê baş re, însanê ehlê îtaetê, ehlê îbadetê, bi camiya û bi xizmeta dîn, bi tiştê xêrê re tu bidî derbaskirinê ku tu bi serbilindî, tu bi serfirazî herî huzûra Xwedayê Teala. Tu bi serfînazî herî huzûra Xwedayê Teala. Ji ber vê Resûlê Xweda kara te xwestiye, Ji bo yê fayda te vî tiştê anê gotiye, gelî bira, gelî misilmana. Îcar wexta ku însan Gelî cemaetê piştî heyatê mirin heye. Îca mirin jî em ji xwe dûr nebînin. Em ji xwe dûr hesab nekin, mirin nêzî me ye. Û mirin jî ne tunebûn e ku em bimirin, em çûn, em ê herin. Na, wiya îcar alemekî dinê ye. Mirin yanî heyatekî dinê tê pêşiya meriv. Ka îcar em derbasî wê heyatê bibin. Îcar em hinekî behsa wê heyatê bikin, wê jiyanê bikin. Em meraq dikin, gelo piştî ku însan bimire çi dibe? Çi tê serî wî? Çi li pêşiya wî heye? Îroj yanî mirin rêyekî ku weka ku meriv di wê rê de neçûbe, di wê rê de meriv neçûbe, çawa meriv meraq dike, wê li pêşiya me çi derê, wê li pêşiya me çawa bibe? Ha, Resûlê Xweda di hedîsê xwe yê şerîf de bi telîmata ku Xweda jê re gotiye, wî ji me re gotî, wan meraqê ku di aqlê me de bûnin, wan meraqê ku di serê me de bûnin, wan meraqê ku di dilê me de bûnin, Wan sualê ku em dixwazin cewaba wan Resûlê Xwedayê Teala xweşik xweşik ji me re gotiye ji me re dibêje. Çî gelî bira piştî ku însan dimire rêwîtiya wî bi çawa derbas dibe? Melaîket wexta ku tên ruhê wî digirin çawa digirin gelî bira? Resûlê Xwedayê Teala dibê wexta ku Tabî di vir de însanê baş û însanê xirab henin. Ferqê wan henin, melaîketê wan ji hev û du cihên in, cuda in, ayrîn in. Melaîketê ku tê ruhê mumina digire, ruhê misilmana digire ne yek e û yê kafira jî ne yek e. Melaîketê wan ayrîn in, melaîketê wan ayrîn in. Ê mumîna bi şeklekî xweş tê ku ruhê wan bigire. Ê kafirak jî bi şeklekî bi tirs, bi şeklekî bi xof tê înşala di pêş de em behs bikin. Wexta ku ruhê mumîna digire, ji cesedê wan derdixe bi çi hawayî, bi çi şeklî derdixe? Resûlê Xwedayê Teala dibêje wexta ku tê ji merivê mumin re wiha dibêje, Feqale esselamu aleyke ya weliyallah. Silavê li merivê mumin dide. Wexta ku gelî bira em ehlê Xwedê bin, em malê Xwedê bin, Xweda ji me razî be, wellahî wext ew melaîketê ku were ruhê me bigire, înşallah em di wê qenaetê de nin, em di wê baweriyê de nin, ew ê were wê vê silavê li me bide. Wê ji me re bibêje selama Xweda li ser te be. Ey dostê Xwedê, ey însanê bi nimêj, ey însanê bi rojî, ey însanê bi îbadet, ey însanê ku heyat û jiyana xwe di riya Xweda de derbas kiriye, ey însanê ku heyat û jiyana xwe di binê razîbûna Xweda de derbas kiriye. Ez hatim ez ê ruhê te bigirim, selama Xweda li ser te be. Allahu yeqreuke selam. Xweda silav li te dike dibêje. Ewlî ew silavê lê dike, dûra dibê min silava Xweda ji te re haniye. Ey ebdê mumînê ku di ber sekeratê de ye. Ey ebdê mumînê ku dike ruh bide. Xweda li te selav kiriye. Lewra di vê dinyayê de te heyata xwe bi razî di binê razîbûna Xweda de derbas kiriye. Tiştê ku Xweda jê razî bûyî te kiriye. Hal û hereket û tevgerê ku kêfa Xweda hatî te wana kiriye. Tiştê Xweda jê aciz bûyî te nekiriye. Tiştê Xweda jê nexweş bûyî te nekiriye. Tu jê reviyayî te xwe jê hemet kiriye. Ji ber vê silavê Xweda li te heye. Silavê Xweda mij te re hanî Allahu yeqre'uke selam. Xweda selama li te dike, silava li te. Selam jî gelî bira navekî ji navê Xwedê ye. Selam bi mana selametî ye. Yanî Xweda dibê ku tu selametî ji cehenemê. Ji alî cehenemê de bila tirsekî te tune be. Bira endîşekî te tune bi tê herî cehenemê, tu di selametiyê de yî. Lewra Xwedayê Teala vay selametî ji te re haniye. Min selametî ji teref Xwedayê Teala ji te re haniye. Paşê dibê bi vê ayeta ku sûreyê Nehl 31ê ruhê wî însanê hanê digire dibêje, Ellezîne teweffahumul melaîketu teyyîbîn. Belê, Yeqûlûne selamun aleykum. A ev ayetanê delîl e ku wexta ku melaîket ruhê mumîna digire bi vê ayeta hanê digire, Selamun aleykum, silava Xwedayê Teala li ser te be. Ew ê Xwedayê Teala ruhê te bi xweşikî bigire. Ellezîne dibê mumîn wa wan kesê ku teteweffahumul melaîketu, melaîket wan wexta didin wefatkirinê, wefat dikin bi sebeb ruh girtina melaîketa. Teyyîbîne, melaîket bi halekî xweş tên hindavana, bi rûyekî vekirî, bi wechekî ken, bi di sûretê însanekî en xweşik da. Di sûretê, di şeklê însanê însanekî en yaqişiqlî da. Tê ruhê vî mumînê hanê digire û ruhê vî mumînî jî ya jî teyîbîn e bi xweşikî digire. Bê zehmet. Weka ku mûya tu ji nav rûn derxî. Ya jî wek mûyê ku tu ji nav mas derxî çawa bi rehetî derdikeve, ev mu'minê hanê, ev muslumanê hanê ruhê xwe xweşik dide teslîmî melaîketa dike. Û melaîket jê re dibê, Me selama Xweda ji te re haniye. Yeqûlûne selamun aleykum. Selava Xwedayê Teala li ser we bi ey Dostê Xweda, ey ehlê Xweda, ey wî însanê ku di dinyayê de kêfa Rebbê xwe aniye, kêfa Xwedayê xwe aniye, Xwedayê xwe ji xwe razî kiriye, Xwedayê wî ji wî hez kiriye, wî ji Xwedayê xwe hez kiriye, şixul û karê ku Xweda jê razî bûye, ewana kiriye, ey wî kesê hanê em vay hatinin, Em ê ruhê te bigirin, em ruhê te digirin û ruhê wî jî bi şeklekî en xweşik, bi şeklê en nerm, bi şeklê enê ku bêş û elem ruhê vî merivê mu'min digire û ruhê wî dibe cem Xwedayê Teala di pêş de înşallah şeklê ku ruh diçi cem Xwedayê Teala înşallah em ê behs bikin. Di hedîsekî din de gelî bira îca sûreyê Ehzab Ayeta 44 de Xwedayê Teala dibêje behsa ehlê cenetê dike feqet hinek alim tewîl dike wexta ku însan ruh digire ev ev ayet dibê li ser wan e. Estaizu billah tehiyyetuhum yewme yelqewnehu selam dibê silava mumîna roja ku leqayî Xweda dibe Der huzûra Xweda Xwedayê xwe dibîne dibêjin çi gelî bira mumîn dibê Yelqewnehu wexta ku rastî Rebbê xwe tê dibêjin selam. Selam ji wan re yanî selametiya ji temamê derd û kul û kedera. Ew dinya û yalî gelî bira, gelî cemaetê hinda keder diqedi, derd diqedi, şixul diqedi. Etra riziq, etra xwarinê, etra ku meriv bibêje ez ê ez ê birçî bimînim ya nemînim di dilê însan de derdikeve. Endîşeyê ku bi însan re henin, xaylê bi însan re henin. Ewan fikrê ku însan meşgûl dike, ecêba ez ê çawa jiyana xwe derbas bikim, ez ê têr bim, ez ê birçî bim, wê rizqê min biqede, wê eşyayê min ê malê biqede, qûtê min biqede, xwarinan biqede, wê tişt ji min bê xwestinê, têrkirina gedayî, zarok, mal, kulfet wesayîren, ew tiştana ji însan hîndan nayê xwestinê. Ciyê huzûrê yî wê derê însan rehet dibe, înda însan kêfê dike, zewqê dike. A dibê a li wê derê yanî di wê dinya hanê de ev tişt heye. Merivê mumîn bi kêf gelî bira. Îca dibê feyusellîmu melekul mewtî alel mumînî înde qebdî ruhî. Melaîketê ku ruhê însan digire, melaîketê mirinê, Bi delîla vê ayetê tabî Berra binî Azib dibêje, E, mufesirê Quranê nin vana, ê ku ji Quranê xweşik fehm dikin, waqifê Quranê nin, ji Resûlê Xwedayê Teala ders girtinin, nêzî Resûlullah aleyhîsselatu weselam bûnin, evana bi vî şeklî van ayetana ji me re mene dikin. Melaîketê ku qebda Ruhê merivê mumîn dike, digire, ruhê wî ew wiha dibê selavê lê dide û jê re wiha dibêje. Dibêje hetanî ku, gelî cemaetê, melaîket hetanî ku selavê li merivê mumîn nede ruhê wî nagire. Melaîket hetanî ku selamê li mumîn, li muslumanê ku ruh dide lê nede, Silavê lê nede ruhê wî nagire. Di nav me de ji gelî bira. Selavdayîn elametê xêrê ye. Silavdayîn elametê başiyê ye. Silavdayîn elametê rindiyê ye. Em li çolê bin, em li derekî bin, însanekî ji wê de were meriv ji dûr de lê binêre, lê mêzek hat hat û silav neda. Merivê ji wî însanê hanê bitirse. Merivê bê ecêba viya bi niyetekî xirab hatiye. Merivê bibêje ecêba vî însana çi bîne serê min? Çimkî silav nedayî. Her tişt jê tê hêvîkirinê. Tu nizanî wê çi jê çêbibe. Bi xof e, bi tirs e. Merivê têkeve tedbîra xwe. Merivê hezra xwe bike. Têkeve hezra xwe li hember wî însanê bêsilav ku silav li meriv nedaye. Feqet însanekî ji wê da were hîna çend metre dûrî te yê, 20 metre, 30 metre tê dibe em bibê 5 metre tu meraq dikî. Ecêb viya kî ye, viya çi kes e, tu li çolekî, tu tenî yê. Vî însanê hanê hat wexta ku selav li te da got Esselamu aleykum ya jî got Selamun aleykum wexta ku li te silav da tu dibê ox tu rehet dibî. Bîna te tê ber te, kêfa te tê. Tê bi dilekî rehet û xweş tê bibêjî Eleykumusselam we rehmetullahî we berekatû yê kêfa te were ha zirar ji vî însane ji vî însanê hanê nayê. Kêfa te tê çima? Li te silav da. Tabî mana selavê jî ev gelî bi te dî bi kurdî bi kurmancî em dibê silav bi erebî selam e. Selam navekî ji navê Xwedayê Teala ye. Yanî bi mana selametî ye. Îro wexta ku em li hev û dinê em silavê bidin însanekî ya jî wexta ku were li me silavê bide tê vê manê. Yanî ey însan tu ji destê min tu di selametiyê de yî wexta ku ez li te silavê didim. Vî desta zirarê nade te. Tu ji nigê min, tu ji zimanê min, tu ji şexsê min di selametiyê de yî. Selama Xweda li ser te be. Yanî selametiya Xweda li ser te be. Tu ji alî min de tu rehet bî, zirarekî min nagê te. Ji alî min de tu di selametiyê de yî. Mana ku em li hev û dinê selamê didin, gelî bira, gelî cemaetê, mana selama me nê li hev û dinê ev e. Mucahîd dibêje gelî bira, Ji mufesirê Quranê nin ê ku zêde di tefsîrê Quranê de navê wan derbas dibe, dibêje, Wexta ku merivê mumîn di ber sekratê de ye, wexta ku ruh dide. Dibê wexta ku melaîket tê ku ruhî wî bigire, vê mizgîna hanê jî dide. Dibê tu meraq neke ha ewladê te baş in, ewladê te salih in, ewladê te rind in, pişta te bi quwet e, Tu diçî jî here, van ewladê te te bêxwedî nahêlin. Ew ê ji te re Quranê bixwînin, ew ê li pê te sedeqa bidin, ew ê ji te re dua bikin, tu here. Vê hedîsa hanê gelê bila tişkî dinê jî da dest me. Vê hedîsa hanê meseleke dinê jî xist pêşiya me. Çi ye? Ew ku em gedê xwe bidin ber xwendinê. Em gedê xwe salih bidin rakirinê. Em gedê xwe bi îbadet bidin rakirinê. Ha dibe ku îro îmkanê me nê ku em viya bidin kirinê tune yê. Li ser gedê xwe em bisekinin ji ber kar û şixulê dinyayê. Ema wexta ku em gedê xwe bişînin camiya, ber destê alima, ber destê seydaya ya jî em gedê xwe bişînin medresa bixwînin, Ew ê bi xwe berê wê eğitim û wê terbiya xwe bigire, wê alim ra bibe, wê xwenda ra bibe, wê ji me ra dua bikin û pişta me jî wê bi quwet bi weka vê hedîsa ku me xwend yanî gotina alimê Îslamê Mucahîd tabî wan jî ji van ayetana van manêhanê derxistinin wexta ku merivê mumîn dibêje ku ruh dide melaîket jê ra dibêje ewladê te baş e, Ewladê te nimêjkar e, ewladê te xwendevan e, ewladê te di riya Xwedê de ye, ew ê di pê te re, ew ê ji te re pir pir dua bike, ew ê îbadet bike, ew ê di pê te re, ew ê ser te Quranê bixwîne, ew ê xêra te bixwaze, faydek wînê pir û pir mezin bi te re heye. Here, kêfxweş be, dilxweş be, bira çavê te li pê te nebe. Vê mizgînê dide vî însanê hanê. Îcar gelî cemaetê lê eger ku me gedê xwe neşadnibi xwendinê, eger ku me gedê xwe nedabi ber xwendinê, eger ku me gedê xwe nezan û cahil dabi rakirinê, me gedê xwe di binê xizmeta dinyayê de dabi rakirinê, di binê xizmeta mal û milk û topkirina civandina vana de me dabi rakirinê, ji wê telîm û terbiyê mehrûm bi, Dûrî cemaetê eger ku xirab rabe, soyterî rabe, mezin bibe, ev mizgîna hanê ji wî ra tune yî, melayket were yê bibêje wele meelesef ocaxê te kor e, te tiştekî di pê xwe ra nehîştiye. Kesê ku ji te ra dua bike, kesê ku li pê te xêra bike, kesê ku li pê te xwendinê bike tune yî, bi xelqê bide kirinê, ew jî fayda wî ka hebe ji me ra ya tune be. A muhîm ew ku meriv bi xwe li pê Miriyê xwe li pê dê û bavê xwe meriv dua bike, meriv bixwîne xêra en mezin a ewladayî gelî bira, gelî cemaetê. Xwedayê Teala me bike ji wan însanê ku bi kêfxweşî, bi dilxweşî wefat dikin, melayket jî tê selamê li wan didin û vê mizgîna hanê didin wan, Rebbê Alemê me bike ji wan kesê hanê. Em hatin paşiya sohbeta xwe. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.